Dildarên zimanê Kurdî ji bo ku li Tirkiyeyê Kurdî bibe zimanê perwerdehiyê û duyemîn zimanê fermî li qeda Şêx Saîd a Amedê civiyan û ji bo Kurdî daxwaza statûyê kirin. Dildarên ziman paşê ji qadê heta deriyê Mêrdînê meşeke girseyî li dar xist. Mafin neteveya Kürt en zimani, çandi, siyasi, hukuki, xöreveberi ne mijara bazarene. U divê hemûa sengiyên li ber bikaranîna van mafan ji holê bên rakirin. û zimanê Kurdî bibe xwedî statû Parlamenterê Partiya Demeyê Amedê jî dest nîşan kir ku ew ê ji niha û pê de li Parlamentoya Tirkiyeyê ji bo naskirina zimanê Kurdî zêdetir bixebitin. Em ê îro pê de jî ji bo ku zimanê Kurdî bibe zimanê fermî, ji bo bibe zimanê perwerdehî em ê têkoşîna xwe piştî vê saetê jî pêş bixin. Oy Kurdistan, Kurdistan, Amedê çi şirîne, dünya alem bizane, em şerdikin ji bo te. Kesên ku tevlî meşe û daxuyaniyê bûn jî xwestin xalên destûra bingehîn a Tirkiyeyê ku li pêşiya zimanê Kurdî û neteweya Kurd astengin an bêne rakirin an jî bêne sererastkirin. Ev ses salın ve şaftina ku li ser Kurdan tên meşandin mixabin ji ber ku ziman ne zimanê perwerdeyî helandin ekmezin li ser Kurdan çêbûye niha mixabin nefşên nû bi zimanê xwe naaxivin ji bo vê yekê ji divê ses sala ku komara Tirkiyeyê ku dixwaze ku ji nûva xwe saz bike divê zimanê Kurdî qebûl bike, statiya Kurdî nas bike û perwerdehiya zimanê Kurdî jî mîsoger bike. Ji ber ku dora me heme bi Tirkî diştexilin zarokê me jî nikarin xweşik bi Kurdî biaxivin. Wextê ku dibistan bi Kurdî bê wê ji xwe berê zaten zarok jî bi Kurdî biaxivin. Dibistanê me çêbûdibe zimanê me nasnama me ye. Sazî û dezgehên zimanê Kurdî biryar dan ku di çarçoveya çalakiyên Pazdeyê Gulanê cejna zimanê Kurdî de heta yekê hezîranê li gelek bajar û navçeyan ji bo zimanê Kurdî çalakiyên cûr bi cûr li dar bixin. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.